هەڤدەمێ ێریشên İsraîlê li ser bingehên Îranî li Sûriyê, Îran Rûsya tometbar kir bi hemahengî bi İsraîlê re. Birêya rawestandina sîstema berevaniyê S-300 hevdemê her êrişeke İsraîlî li ser Sûriyê. Serokê Komîta Ewlehiya Neteweyî û Siyaseta Derve yê Encûmena Şûra Îranî Hişmet Pêşe ragihand ku hemahengiyek diyar di navbera İsraîl û Rûsyê de ye di demê pêkanîna êrişên asmanî di nav xaka Sûriyê de. Hişmet di hevdîtinekê li gel Ajansa Êrina ya Îranî eşkere kir ku eger Rûsya sîstema S-300 ya li dijî balafiran li Sûriyê aktiv kiriba, İsraîl tu caran êrişî Sûriyê û xaka wê bi vê asaniyê nedekir. Hişmet rexneyên mezin li Rûsya kir û diyar kir ku Rûsya sîstema S-300 ya li dijî balafiran radewestîne. Dema İsraîl dest bi êrişên xwe yên asmanî bi ser Sûriyê de dike ku bi gotina wî diyara hemahengiyek di navbera êrişên İsraîlê û berevaniya asmanî Rûsî ya ku li Sûriyê bi cih dibe heye. Her di vê derbarê de cêgirê Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Ryabkov ragihand ku parastina ewlehiya İsraîl ji armancê serekene yê Rûsya. Ryabkov di hevdîtinekî de li gel tora CNN ya Amerîkî diyar kir ku ewlehiya İsraîl ji pêşekarên Rûsya ye û İsraîl û Amerîka û Îran û Tirk û Sûriyê hemî vê yekê zanin. Ryabkov eşkere kir ku Rûsya ne hevalbenda Îranê ye di Sûriyê de. Bi tenê ew bi hev re kar dikin di danûstandinên Esîtana de û te kes kir ku Rûsya li dijî siyaseta Îranê ya li dijî İsraîlê ye.